Hêzeke Amerîkî roja Çarşemê vegeriya bingeha Qesrikê piştî li Hesekê yanî piştî ku di 23 mehê de jê derketibû. Yanî meha derbasbûyî. Hêzê li wê derê çi kir? Yani hêza Amerîka li wir sîstemeke berevaniya ezmanî jî dayîne. Zêr dibêjin sî ram erebeyek erebeyên zirxî alavên lojîstîkî jî bi xwe re birine Qesrikê. A ew di 2015 de hêzên Amerîkî li wê derê bi cî bûbûn û bingeheke serbazî ya mezin li wir ava kiribûn. Ev hêzeke Amerîkî ye. Roja Çarşemê vegeriyaye binkeya Qesrikê ya herêma Cezîrê li Rojavayê Kurdistanê. Hêz ji erebeyên zirxî, sîstema SIRAM a berevaniya esmanî û kelûpelên lojîstîk pêk tê. Piştî ku roja 23 Sibata borî hêzên Emerîkayê dest bi vekişînê ji vê binkeyê kiribûn, ew roja 11 Adarê careke din vegeriyan. Ji bajarê Qamişlo, Doktor Silêman Ilyas rêveberê Navenda Çav a Rapirsînê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re derbarê armanc û giringiya vê pêngava vegera hêzên Emerîkî axivî. Yek jê niha wek hûn bînin karibê kontrola DAIŞ karibê kontrol bike ji ber ku xwe ji zanê ku cêşê Sûrî jî niha nikarê ebeden kontrola herêmeke gelkî fereh vadiya Sûrî û heta ev ev herêmê ku di bin kontrola Hesedê de bûn yanî Sûrî û artêşa Sûrî nikarê kontrol bike DAIŞ gelkî li bû tevgerê kê û gelkî bi hêz bû di fetra dawî de. Yanî ev hedefekî esasî bû namekê bişênî ya dua jî kê karibê kontrola hêza DAIŞ bike ya ku ev fetrek e yanî demek heye ku em bînin bê çilo tevgera wê baş bû. Binkeya Qesrikê dikeve bakurê rojavayê bajarê Hesekê di navbera herdu bajarokên Til Temir û Til Beyderê de. Ew li ser rêya navdewletî a Infor e. Di sala 2015 an de ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê hatibû damezrandin. Ew firokxaneyeke piçûk a helîkopteran li xwe digire û çend embarên lojîstîk jî tê de hebûn. Girîngbûna wê bi rastî ji me re gelekî baş e. Ji ber hetîkê çêdike yek jê û hem jî kê aramîkê li herêma me ê çêkirin em karibin yanî wek wek Sûrî û wek Kurd taybet di di emeliya ku niha ku tê kirin di emeliya demcê de di emeliya danûstandina Kurdî û hikûmeta demkî bi rastî wê garantîka gelekî baş be hebûna wê li li Rojavayê Kurdistanê. Binkeya Qesrikê ku yek ji mezintirîn binkeyên Emerîkayê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê bû, weke navendeke hevkariyê û dabînkirina pêdawîstiyan ji bo Hêzên Sûriyeya Demokratîk, HSD, dihat bikaranîn. Husên Omar, Rûdaw. Newroza mezin îsal li Almanya li bajarê Bonê roja 21 Adarê çêdibe. Hunermendên her çar parçeyên Kurdistanê yên navdar tê de beşdar dibin û Newrozê pîroz dikin. Vê carê Newroz ji bo piştgiriya Rojhilatê Kurdistanê û her wiha Rojavayê Kurdistanê ye. Newroz li ku derê çêdibe temaşevanên hêja? Li meydana Rheinawa çêdibe. Meydaneke gelekî mezin û gelekî navdar e li bajarê Bonê. Şahî roja 21 Adarê saet 12 dest pê dike heta 8 şevê berdewam dike. Dîmen hene dîmena bînin. Ji her çar parçeyên Kurdistanê hunermendên navdar beşdar dibin. Ne tenê ji Almanya, ji gelek welatên weke Holanda, Fransa, Belcîka, heta bi Swîsre û Nemsa jî Kurdan xwe amade kirine ku roja 21 mehê berê xwe bidin bajarê Bonê û Newroza mezin li wê derê pîroz bikin. Du welatiyên Kurd bi navê Xelîl Îsmaîl Mîrzo û Şervan Îbrahîm Remo vê sibê bi otomobîla xwe diçine bajarê xwe Girê Spî lê rastî êrişa tên. Kesên ku êriş kirine erebên hawirde ne, kesên ku li wê derê dimînin, malbatên çekdaran in, rengê çekdarên DAIŞ'ê didin bi rastî. Otomobîlên wan ji wan distînin, xerab dikin, li pey xwe dikişînin, hûn dibînin ew otomobîl in. Piştre çi dikin? Agir berdidine otomobîlê û dibêjin kesên ku werine vê derê em ê wan bikujin, Kurdan tehdîd dikin. Ew her du kes yanî Xelîl Îsmaîl Mîrzo xwe ji gundê Til Exder e, gundekî Girê Spî ye. Şervan Îbrahîm Remo jî ji Girê Spî bi xwe ye lê li Reqa dimîne. Binêr, asayîşê sê kes girtin li Qamişlo, ew kesên ku dibêjin agir berdabûne konê taziya Ela Emîn. Asayîşa Rêveberiya Xweser ragihand ku wan li ser mirina Ela Emîn Roja dehê Adarê yanî vê mehê komîteyeke lêkolînê jî ava kirine ji bo ku bi awayekî cidî bi şefafiyet bûyerê bişopîne. Dibêje di demekê de ku komîteyê dest bi karê xwe kiriye, grûpek ji bo ku rewşê xerab bike konê sersaxiyê dişewitîne. Asayîş eşkere dike ku hêzên wan yên pispor bi hevahengiya li gel komîteya ku hatiye avakirin dest bi lêkolîneke berfereh kirine. Bi lez ew dixwazin encaman bistînin. Di encama lêkolîneke destpêkê de sê kesên ku rasterast di bûyera şewitandina kon de hebûne hatine girtin. Niha ji bo eşkerekirina hemû sedem û kesên ku li pişt wê bûyera mirinê ne, mirina Ela Emîn dibêje lêpirsîneke cidî dest pê kiriye û ew ê encamê lêpirsînê eşkere bikin.